Ji Enqera Selah Derwîş, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê bi rêya telîfonê bi me re ye. Dem baş. Dem baş. Mamoste civîn çawa birêve çû û çi biryarên giring tê de hatin standin? Civîn daxwaza me bû em şanda Encumena Niştimanî Kurdî, Kutla Kurdî di Cilefê de û şanda hevalên me yê Munezema Asûrî Demokratî bû. Em bi hev re çûn bi şandekê çûn wek rîsalakê me da wan em herdu herdu mukewin bi hev re karin kar bikin em herdu ê herêmekê ne û xetera tê ser wê herêmê ser me herdu ciyayî. Hinek tiştêk ji bo herêma herêmê herêma Cezîrê me bi wan re munaqeşe kirin. Meselê hidûd, meselê çûn û hatinê ne, meselê Dîmistora û Cinêf bû. Mesela ew jî wek vê rewşa mentiqê xweşik fehm bikin. Tiştê lê çê dibe û eger bi vî şeklî mîn çi xeter ser me û wan û dewletê din kişa tê, me raya xwe ji wan re bo wan jî bi me gudarî kirin û xwestin bêtir ji me fehm bikin waqeyek çê dibe îro li ser erdê û di hundir Sûrî bi tevayî de jî em ji texlî çi çi çê dibe berê Sûrî bi ku dere. Mamoste, çi biryar hatin standin di dawiya civînê de çi biryar hatin standin? Wan çi pêşkêş kirin yan jê amadebûna xwe ji çi re diyar kirin? Wan amadebûna xwe xuya dikir ku êwa tiştêk ji wir lazim be tiştêk em karibin em amade ne alîkariya we bikin dewletek demokrat teedudî Li Sûriyê çêbibe tiştê wek dibêjin mafê mukewînata kişa tê dibên parastin û hêdî hêdî wek dibêje hêzê mu'tedil li ser erdê xurt bibin û ciyê xwe bigirin dikaribin vê dewleta xelkê Sûrî dixwazin pêk bînin û çê bikin. Mamosta, derbarê derbaskirina rêxistinên rakirina mayînan çi gotûbêj çêbûn? Çawaniya derbasbûna we wê çawa bê? Na, di vê meseleyê de tu guftûgo çênebûn. Bêtir guftûgo di meseleyê hidûd û derbaskirina xelkê çêbû. Ama mesela mayîna tiştek behs nebû. Baş e, ew derbaskirina xelkê wê çawa bê, wê kî parastina wa kê, wê dewleta Tirkiyeyê gerentiyê bidê ku ku cendirmê li ser sînor kesekî gulebaran nekin yan jê hêsankirina derbasbûna wan. Na, ew, ew. Wê rêyekî vekin, rêyeke aram ji bo xelkê. Ew me behs kir çilo wek dibêje hidûdê Dirbêsiyê, qapiyê Dirbêsiyê vekin. Ew jî dibêjin aliyê din, terefê din ê seytereyê li ser qapî dike em nikarin pê re bidin û bistînin û ji bo vê yekê jî vekirina wî zehmet e. Terefê din mebesta wan PYD ye. A, belê. Belê ev mijar we we bi wan re guftûgo nekir, we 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 ne daxwaz ji wan nekir ku bi wan re rêkeftina bikin yan jê win bi wan re guftûgowan bikin? Na ev ne ne mewdûê me bû. Mewdûê me ê me daxwaza me ew bû ku rê ve bi qapî ve bi hinek meselê xelkê siyasî ê adî ê nexweş karibin derbas bin herin û werin. Ma nirîna wan dê veya zehmetê û eşkere ji me re gotin ku hinekî zehmet veya em nikarin anha bikin. Belê. Selah Derwîş, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê ji Enqerayê ti bi me re bûyî gelek spas.